هفتەیە دەرباسبووی دا ئەولەکاریە باژارێ حەسەکێ تێکچوو بوو سەر درێژەهەیە سێ ڕۆژان شەرەکە گران di navbera Kurdan û rejimê de deketibû holê. Paşira agirbest hat ragihandin û di roja çaran de teqînek li taxa Salihiyê rûda û Daişê ew teqîn avêtibû ser milê xwe. Rastî tade gelek li gelê menî sivîl hat divê teqînê de dora 28 sivîla dest şehîd ketin dora 28 birîndar jî hebûn. درێژەهەیە قەیرana Sûriyayê 8 caran şer li bajarê Hesekê rûdaye. Şer di navbera hêza Kurdan ji alîkî de û li aliyê din rejîm û milîsên wê. û carekê jî şer di navbera hêza Kurdan û Daişê de derketibû holê di hundirê bajarê Hesekê de dema got Daişê taxên Bakurê Hesekê kontrol kirbû. Ji dema derxistina Daişê ji Bakurê Hesekê serdestê şervanên Kurdan neqşeya kontrola bajêr hate guhertin û niha Heştê ji sedî ji bajar dibin kontrola hêza asayîşa Rojavayê Kurdistanê de ye û 20 ji sedî dibin kontrola rejîm û milîsên wê de ye û bi taybet çarkoşeya ewlekarî ya navenda bajarê Hesekê û taxa Wêran. Dêya balkêş ev e got her şerek di navbera Kurdan û rejîm û milîsên wê derdikeve holê Daişê jî teqînekê li taxên Kurdan pêktîne. Li gorî hin şopînerên rewşa bajarê Hesekê dibêjin got Daeş û milîsên rejîmê û bi taybet dîfa el-wetenî di hevkariyê de ne li dijîn hêzên Kurdan li bajarê Hesekê. Yani menedî tîcarekê teqîn di aliyê hêzên rejîmê ya ev hêzên pêv girêdayî de bi kar hatiye. De ji xwe nimûna dawî a firna Salihiyê ev jî mere dixicê şek û gumanê girêdanek di aliyê leşkerî de navbera hêzên girêdayî rejîmê yan rejîmê û Daişê heye giriyê derbasbûna van her du bajara jê hesan dike û kar teqînê xwe kar bîne. Li aliyekî din asayîşa Rojavayê Kurdistanê ne tenê bi guman e ji vê hevkariyê û dibêjin got agahî jî li gel wan hene got ev hevkarî tekez dikin. Çi şerê ortama û rejîmê derdikeve bi rastî jî ev yanî tiştê wê derdikevin yanî. Mayînkirin derdikeve. Em dibêjin li gor agahiyê ji mertên destê rejîmê wê tê hebe yanî. Hêza asayîşa Rojavayê Kurdistanê û rejîm û milîsên wê her yek ji aliyê xwe de dixwazin kontrola xwe li bajarê Hesekê fire bikin û heya got ev rewş hebe dibe got di kîjan rojê de jî şer derkeve holê. Ev yek ji wan xalên got nuqteyên birêbendên kontrolê yên asayîşa Rojavayê Kurdistanê bi rêveberiya xwesera demokratîk girêdayî hê li çel metrê din li aliyê din hêzên rejîma Esed hene. Her deverekê got rejîm dixwaze devera kontrola xwe fireh bike şer derdikeve yek ji wan nuqteyên şer ev devera hankeyî ev jî nêzîkî navenda bajarê Hesekê ye. Zana Umer dengê Amerîka ji navenda bajarê Hesekê.